Sîmê û Erefat jin û mêr in. Emrê wan bûye 80. Bajarê Soran yanî Diyana dijin. Dûmahiya emrê xwe daxwaziyek wan hebû. Hêj nemirine bêne devera Şemizînan, şûya Herkiyan, biçine Çarçele, ser Gereşinkê. Ey hay pire çarçelo ay xey Belê tu keviye pêşer guvendê pêşî kare şêriya ay kurî mizgefto ay Vay kucê aşıko cê meşuko ay ku pire çarçelo xey Belê mam, daxwaziya te ew bû dûmahiya emrê te hêj tu hindî tu nemire, tu rojekî bê vê derê ser vê gerê wan çiyane çarçela bibîne. Ez yê gundê Derê me. Em eşîretê Herkî ne. Bi emrê min ket vê carê jî ez hatime we memlekete Çarçele, Bêrmekerkê, Gereşînkê min memleket dît. Êdî min were êdî bila ez bimirim. Ve mirabînê nihênî xwe verhine çarçelê malxirab meydana çarçelî Vemê biçine derîkê kerê astanga hevêt Vemê biçine testavê davê Vemê sermilê xwe davgerê Bo bêr mesûro Vemê biçine ser berûşko Kustanêt qedîmin warêt qedîmin Hemê hêdî hêdî xwe berdine çemê geverûkê ser bêr û bin bêro Vay ku kûl û mam şabo em ê biçine girê bavîne gîlxê bavê Ew tê berda dilê wan ama te aha xaleta me meta me tu girît. Metê e te mesela bo çi ta Xwedê bo çi dilê te sot metê. Çawa te bîra te? Metê çawa te bîra te? Çawa te bîrê? Vallahi lawjê Necmedîn. Necmedîn çi ye? Mirovê xalê min e. Bine xalên me. Xwe berdene pêşa ay ku pîre ay ku pîre geverûkê Em ê biçîne Gewrîka Wesmenê ser milê xwe da bigerê û dola zirmendê Em ê bêne serê zerûşka û bêreke qedîme û bihare ware. Sala 80 em wextê li Iraqê derkevti ez hatim hatîn hatîne bêda çûyne deriyê kere serkevtîn bireke zalama bû em çûyne boyê çûyn bû li derya li Geverê. Gundê we pişt lê re dane. Gundê me dûr e lê re. Hîn ku tu çe deriyê kere dijir do çi çe bêda. Belê cihê qetlê û xwînê rebeno dîno û ma xirabo. Eynil hutwe çiyo yanê sekewe paş dê çiya pêş gundê me. Ewe nîv saete tu hatî wê derê te çi fikir kir? Wellahî ve nîv saete ez hatiye lêre xala min were ez taze wê wê radiye. Ew çi ne te kirine? Ewe beybîn in. Ez ê xalê min yê Necmedîn miqam pê digotin. Ewe helal û beybîn û sîsnok û hemî cihê şîstan e. Niha îro sebra te hatiye? Erê Xwedê sebra min ve memlekete gela sebra min hat. Ve memleketekî mirov çiyay mezin bibî, çiyay peyda bibî, şîstana bîtin. Heke mirov emrê me wê çû wêrê erê wela keyfa mirov dihêt. Belê dê rabe cihê aşiqo û cihê meşûqo û cihê keyfê û seyranê xey. Belê em ê biçîne gêl xwe kêfa wê hêdî hêdî biçîne serê girê nêrîyo û wey ku tirbê lê ma xirabo û dikevîte serê dola amehendê xey. Belê cihê qetlê û xwînê rebeno dîno û ma xirabo û vemê hêdî hêdî rabîn xwe berdeyne wey ku pîre hesarê dera be dil bi kano dil bi kulo û xemgîro û xemgîrano. Em te binasin. Ez navim Hecî Cehfer muxtarê Gulkan Goyla Bêzelê me. Yani muxtarê menteqê tê. Belê. Cemaetê tên yê mereqdarê ço çorçeli bin. Ew gerane bin. Em horkariya wan dikin seyara xwe horkariya wan dikin xwarinê we. Derene zêde miletê me yê Iraqê û Îranê Mereqdarê lêre yê eşîreta me ye herkiya zêde. Çiku ew kistanane milet gele zemanê wan pêre ve çûye, pezdarî lê kiriye, şivanî lê kiriye, bêriyatî lê kiriye. Îca bîra milet neçûye. Çilê hovînê ye, ew bowa tê em bê ewek lê îdare dikin, howê lê gele xweş e. Heke rêyên me xweş bibin înşallah milet dê bêt festîvala jî lê biket, şeva jî dê bimînît lêre. İnşallah berujûnit xweşbînê tey dê xweş biçî dê xweştir biçin inşallah. İca Eyvallah bera xwedê ba nolê emrû nexwayî maşallah wê gavê Hewlêr qeliyet. Erê wallah. Amed qeliyet. Urmiye 50 derece germ e. Lê jî gela gela 20 e. Pê heltin nînin. Ma ew dor borêt me hemû befir bûn te dîtin me me pêş pêşnihada em çûne çarçele. Ev hemû befer bû kewî befrê ne. Bi ekranê bêjin xwaze em ji cihan ban, em ji lalawan bana ne. Belê. Hende cemaetên me ew ne yê Îranê hat, hende yê Iraqê hatî. Erê wala. Ka navê te bi xêr? Navê min Mehkûm Qurban. Mehkûm Qurban, tê kî derê? Ez yê Sêwê me, Îranê. Ha, tu ji Îranê hatî. Belê. Tu ji heta mereq çêbû tu hatî? Erê Xwedê ha du sala pêş niha de wextê teşrîfata hate lêre Me hingê televîzyonê de dît. Îcar me jî hem mereq kir me got em biçin û biçin. Xulase bû qismet em hatin pê harîkariya we û pê harîkariya muxtar û Xweda şala piştevanê we bît. Çi cihê xweş ez biçimê de. Te jî me bibîne tê piş me bê. Wallah eger min çê bîtin ez ê bêm. Cihê gela Asyayê biçim ca tu jî bê wan de ez Asyê bibim. Wallahî tu kî dera biçe çi dem ka mumkun bîtin em ê bêm. Wextê tu tê wê derê a wê dergê kere çi tê te bîra te? Vê deriyê kerê tête bîra min, dinya awedan bî, mentîqe awedan bî, heme pez bîn, heme rûyê paş de heme rese bîn, palik bêdawiya dirûn, mirov tejiwa cîha te bîn, nûke çoleme ye. Çan em û cahilîna xwe wan dane derbas ke salan êdî wextê mirov pîr tibî kal tibî bê tevê derê çan e. Dilê mirov mirov sojît. Cahilîna wexteke, pîrati wexteke. Em memlekete kê bawer kir em dihîne lêre. Em dihîne bêrme ker ker wînîne xwarê dihê tu dige me axive. Me qet bawer nekireve. Hû herê zamano. Herê wela herê zamano. Çawa zaman borî. Zaman borî. Kem mêwanê we hatine daxwaziya em bê wê derê bibînin. Belê ew jî hatib xêr hatin mêwanên me li Iraqê hatine li Diyana, Hecî Erefat ser çawa hatin gelek bi xêr hatin. Ew jî ewe çend saleke nehatiye êre li xerîbiyê bîn. Ew jî hatine lêre ewa jî êre dît. Hewa ku ew roke çûye bi heştê. Peki heqeten hatê Mame Erefat hate lêre. Tu ji gel dihate. Wextê taze hate te dît çi kir? Xwedê ema ço kewte lêre Axênek xwe berê pêyê ve hat, kûr hat. Axêneke gelek kûr hat. Wala bênewa hate piştêngî bênewa xwe key xwe bênewa xwe xweş hate ve key xwe jî bû. Elhemdulillah hay ku aweke zindî ye çend aweke xweş e Xwedaya. Em jî pê keyfxweş bûn. Xwedê Mamê Erefat ew belkî 40 50 salat vir rêka te re hatib çû derbas bî. Mereqdarê lê re bû. Nesîb ew rokê ew jî meydan de lê re ew kustana te dîtin û me keyfa xweş kir. Şola Xwedê alo keyfa me hemiya dê xweş ket pêke bê bela û bê qeza. Em hez kin wala her kesê bêtin û em daxwaz kin bête lê re bes telefona me biketin û bêt me bibîte mêwan em dê bînin va çiwane bigerîn û Deroberê çarçe li dê bibînîtin û şên şevê jî lêre jî bibînin û ger dezgehê xwe nivîkêt xwe çadirêt xwe bînin. Konan bînin. Kone. Gûnêt xwe bînin û em hez kin. Êca eve zomêt me yê gund jî rexê jêre ne. Înşallah dê çûne xwe rê bînin. İnşallah dê çûne xwe rê bînin û. Vekû dî mesela jiyana bêzelê ser çi ye hûn çi dikin gund de? Xwedê ew e çend saleke piştî ev rêbare teve bû yê Kurdistana piçekî serbest bû milet di dest witiye pasdarînî. Yanî kêm malê te hemiya pazî hey. Geçîma xwe ser pazdarîniyê dikin. Pazî tiştekî gelekî baş e, qîmeteke baş girîtin. İnsan heker xwedan biketin istifadekî baş jê dibînîtin û berekete jî pas xwedankirina wê jî bereketeka zor e. Cemaet wila xwedan ketin, miletê pêçê wî pazdarîniyê te xwedan ket. Em jî îstîfade lê dibînin, em yê xwedan jî nekin, em jî îstîfade lê dibînin, rûyne û mast dibêje û heriya û bêje û carekî hewce heywanekî bîn vekujîn û em bine ku ku herkiyotî vê goya em welatên moy. Qelbê herkiyan ev dere di. Belê, erê wala çarçelê herkiyan e. Belê, çarçelê herkiyan cihek dîrokî ye ji gundê we. Mela Mistefayê rehmetî Nemir jî vê derê de hatiye. Xwedê wextê hate çûy bo Rûsyayê lê do derbas bû 500 pêşmerge li gel bûn. Deriyê ker hatin derbas bû lê pişta me. Ev gaza heniya çay binê deriyê ker e. Wextê hati bû heviya gulanê bû befir bû pê merra pê ewdî merdîvan pê pelan çît kirin heta derbas bû. Heta hati jî geviyê jî ridîna xwe tiraşî bû. Vê derê bêne xwe dabû. Lê ew bi çûbiye Gewerokê, çûbiye bo, çûye Spîrêze, çûbû bi Îranê. Îranê re çûbû bi Rûsyê. Milet lê haykariya kiribû. Belê her gundê çûy, ew dû vi gund bû heta tehvîlê gundê dît da. Yanê barê wan ba, dewarê wan ba, tiştek herî çek sîlahê wan bû, her girtina wan bû. Heta tiştek hû jî men babê xwe bihîstibû. Wextê çûye bo wê, Mela Mistefayê rehmetî dibêjin dewamlî mirtoxet xwar. Tirorê mirtoxê hebî tirorek badiyek. Spêdê zû re bibîn çûbûn bo wê derketibûn. Tirorê mirtoxê betal darcigarê xwe hêlandibû. Piştî 11 sala Rûsya sivirî ev birbîca dî tehvîl dabûn got ew e darcigarê te ye ew e jî tirorê mirtoxa te ye. Bîr nekiribû 11 sala paş ve yekî gundiyekî bo wê te Çi bû tu zana? Xwe dest ne wê nizanim ê ne wala bû min negotibû. Hecî Qasîm. Yet ku bo wê me bû me gote Gote Mela Mistefa hate dire 17 18 roj li dire bî. Îca Ehmed Axay mektûbek dabû wî min. Mela Mistefa jî gelek çavrê mektûbê dê çûba Rûsyê. Mektûbek doyê gote te hem dirî hem jî miletê te ya dê wî mektûbê bey de Mela Mistefayê. Îno mektûb bire dire Mela Mistefayê Mola Nûrdîne. Gote çûna Mola Nûrdîne gotî gote pêşmerga ez hez kem Mela Mistefa bibînim. Gotî bijî bila bête jor. Wextê çûye jor pêşmergî jî gel çûne jor gote Mela Mistefay ez hez dikim ez te tenê bibînim xwe gelek pa xwîn. Gotî baş e. Gotî êdî pişt derê xistin çû jor da bo wî min jî mektûb dana nav serê milê xwe nav kurtekê xwe da dirî bî. Gotî wextê destê xwe ho da milê xwe gotî Mela Mistefay gotî kuro ez tu dî çi key? Gotî ez benî mektûbeka milê min da. Milê xwe da dirî bû. Dirî bî belê. Mektûbeka giya min da. Wela mektûb îna derê doyê xwendeve Mana bo rêka Rûsyê bî, çarê mektûbê bî. Ta çûba, çûba Îranê çûba. Gela pê key xoş bî. Goti te dê bo min şê şoleke dî key, goti çi ez benî, goti dê mektûbekê deme te. Dê bo min beya Îranê lalê Nûrî Beg. Ez dê fangeke birnû deme te. Bo wê min jî gote Xwedê ez benî min quweta wê rê niye me pê çi nabe ez biçime wê derê. Ez neşêm biçim. Wilo dilwêrî siwiriya hota Nixoyla. Wextê hota Nixoyla eskeriyê jî amirê wê rê jî zanî ku yê çûye dire. Ehmed Axay gotî wilo çûbiye dire ew e. Gotî te Mela Mistefa dît? Gotî erê wilo min dît. Gotî tu bilê dibe çend stûr bîn. Serê wî çend mezin bî. Bo min jî gotî wila hema însanek bî ew ji mexlûqata wekî me ya zalimekî dest û piya piçekî saw heybet e gir e destê jî hewekî destê me însan jî însan e. Gotin me got konê serê wî çend e tu bilê tu çend sûre zengê serê gotin xir pisyar min kirin. Dî tirs dayî wan deran ha. Aca gotin zor saw heybeteke zor gotin min lê dît. Belê, îro mêwanê Çarçela tenê ne Kurdistana Başûr e. Kurdistana Rojhelat jî, Bakur jî, Rojava jî hene. Aha weko Mamê Erefat Kurdistana Rojhelat jî hatine. Bi navê Xwedê ez Mihemed Emîn Yûsifî me li Rojhelatê Kurdistanê. Li bajarê Urmî navça Mirgewerê zêwe de em hatine çiyayê Çarçela. Belê belê wala. Pekî Rojhelat jî yanî devera Tirgewer, Mirgewer, Zêwe jî cihê wiha xweş hene an çi tiştê hûn înan e vê derê? Belê Rojhelata Kurdistan elbet em bêjin gişt Kurdistanê heme parçît Kurdistanê yanî cît xweş hene. Belê lolê me jî wekî çiyayê Bozisîna, wekî Delampere, wekî golê mezin me hene cît xweşî. Welê çarçel navê wê tiştek dî bû mereq bû ku em bên. Cewa jî em geşne mereqa xwe em zor spasî we dikin. Bêjim em jî belê gelek çiyayê gerên, çiyayê Îranê, çiyayê derve em hatine lêre jî gelek keyfa me jî hat. Feqet daxwazeke me li heye ew cemaetê ku tên jîngehê biparêzin. Yanî têne lêre wekî ku em çiyawan dibêjin em şûna pey xwe zêdetir nehêne li çiya de. Çi tiştê de bî em nehêlin hemû tiştê gex û bibene xwarê. Yanî kesek nîne bê lêya tiştane xir ket heyfo lêre yanî bo bo pîrên me ewe lêre cindî ragirtine temîz ragirtine û em jî yê duwanan em jî paqij ragirin. Ez bi xwe wextê her cihê weko bêjim muhteşem, îhtişam, selabet dibînim, ez dibêjim ya Rabbî tu çiqas mezin e. Te çand awakî ne ew çolçiyane ew xoşane ez hintî îmana min quwet dibît. Belê hewa wekî em dizanin li bara olî we jî ku ew pêxemberê hatine hemû li çiya çûne serê çiya bon wehî hatine bon mucize hatine yanî çiya ciyeke muqedes e. Yanî hege ez wek şexs li min bigerin bo min çêbît ez çi car li çiya naçime xwarê. Çiya bo min dinyayekî dî ye. Yanî dinyayekî dî ye mirov bişte tê de yanî niha ez tişên bêjim ew berane hemin gel min xeber didin. Ew çiyane hemû dibêjine min were. Gelek xweş e. Yanî ez bawer kim neşim bêjim bo çiya çi bêjim. Yanî her şev û roj lêrê bim ez li têr nabim li çiya. Bişme kî derê dinyayê bêjin ewa park e, ewa nizam çi çêkiriye destê beşer e, keyfa min lê nayê. Bes çiya ne. Ez her sed coj bime lêre bo min her taze ye. Navek heye navê ekîba? Belê navê ekîba me ekîba Bênara Zêwe ya Mirgewer ye. Bi resmî ye jî her kes bêt em tişên Biben her ciyê ku em bixwazin ya ew bixwazît em bigerînin keyfa wan jî bêtin. Erê qewet bi xuşkê. Ser çawa ser sera. Ew serê çiyayê çarçera tu çi çêdike? Birincê çêdike. Serê çiya birinc? Belê, gelek xweş e. Birincê herkiyan jî meşhûr e ne? Belê weye. Peki î te çi çêkiye û ke mêyanî ve heybetek hene? Wala izgara heye, salata heye, birinc heye, şimtî Goşti jî lêre. Belê. Çewî deyî nanpanî, most hene? Ew jî tey. Ya. Belê. Bes serî çiya nanê tandîrê, panîr, mast, mastê wê çiyane, şîrê, şîr jî heye? Belê hey. Yê zomê rexe henê. Lêre zom jî heye zom. Belê ya. Hûn çi ne bêrê jî? Wala cîranê me çin em naçîn. Belê. Tu bêrwan nîne? Ne. Tu riskê xwe çêdike? Xwedê niza ka de bixwin dê berê xwe bikenê. Riskê berê yê gundê we yê kevn jî hene tu dizanî çi çêdikin? Yê tey tirşika hey, keledûşa hey, duhîna hey, tezadin me yê di berê ne. Belê. Pişt kîş emre te zanî çiya xweş e? Ez wextekê nesax ketim. Damayî me hebû, xemokî me hebû, tenê dimam, xwe da diçûm filan. Doktorekî Xuda ji te we razî bî got em gotin mentiqa we, mentiqa Mirgewerê wekî beheştê ye. Here bigerê. Gote ez diçim dermana bideme te, pê dermana tu dê hind baş be heta hindî dermana mesref dikey. Ema piştî dermanê te xilas bin tu dê cayê dî wekî xwe lê bî. Bes tu biçe bigeriyê tu dê çêbe. Piştî wê min dest bi gerê kir, niha ez digel cahêlê 30 40 salî çi ciye û çi neye ji digel wan diçim. Demek wextê tu cahêl tu geriya ba çi nesaxî te peyda nebe. Hetmen, hetmen. Tu pîşman bî, tu dereng pîşman bî ema dîsa ya Rebî şükür. Belê belê niha ez hatime lêre tu bawer key tewawê silûlê em dibêjin silûl ew malikê bedena min hemû direqisin wekî mestan im. Ez curekî mest im, hind keyfxweş im. Nizam dijme te çi li min tê, direcifim, tewayê bedena min direcifê. Yanî ez we hes dikim ku hestê min ew in ku ez di beheştê de me niha. An wê gavê ez xwe di beheştê de dibînim. Balke dinyayê de ew dermanê te îro xwarine Çi ca çi erdan çinîne? Ne ne. Erdekî tibarik e, miqedes e. Bawerkê min pêlawet xwe derê xistine. Ez pêxwas sewa erdê digerîm. Ew erde tibarik e, miqedes e. Ez hêz û qewetê li wê erdê werdigirim. Ez bereketê li wê erdê werdigirim. Bo min cihekî tibarik e, miqedes e. Ez çûme Beyta Şerîf jî, ema lêre bo min gelek miqedes e. Yanî bi wê bilindayiyê ve ez hes dikim ku ez nêzîkî Xweda bûme. Cihê te he bikr, cihê te he dest lê nedayî, cihê te he ez bibînim. Ez hes dikim biçime çiyayê Sîpanê, ez hes dikim biçime çiyayê Agirî, ez hes dikim biçim serê Helgurdê jî bibînim. Xweda Belê gelî temaşana wextê em mêwanê me ji goti cihêt me çiyayêt me derman in. Hema rastî derman in. Hewayê xwe we, giyayê xwe we, pancarê xwe we her tiştek derman e. A tu bê wê derê bere xwe ev camêya bêjî ez pişt çoyê min çiya ez çêbûme. Yanî çi derman çi îlac çi dixtor wekû wan derane nîne.